Belê Ehmed dema te û dema hemû temaşevanên Rojava TV xweş be. Ji xwe îro di danê nîro de dewleta Tirkiya dagirker bi balafirên xwe niyê bê mirov çar êrîş bi ser bajarê Amûdê ve hatin ku êrîşek lê jê ji wan li gundê Çûlê bû û sê êrîşê din jî li ser navenda Hêzên Ewlekariya Hundirîn û navenda Menahic bûn ku ew jî navendeke cihê xwendinê û cihê Çêkirina pirtûkan e. Bi rastî sê êrîş li ser wê dekê hatin. Di encama vê êrîşê de heşt birîndar çêbûn. Rewşa sê kesan ji wan bi rastî yanî gelekî xirab bû. Ji ber wilo ev kesana em bêjin çûn wan rakirin nexweşxaneya Şehîd Xebat. Em bêjin navê kesê ku birîndar bûne va navê wan li cem min e ez ê bi we re parve bikim. Navê wan Dara Elî Teter bû, Barya Xelîl Tewfîq bû, Ekrem Bîco bû, Fozî Silêman bû, Receb bû, Alan Îbrahîm bû, Himber bû û Mesûd Fewzî bû. Ji xwe kesê ku bi navê Himber û Mesûd û Fewzî rewşa wan pir xirab bû. Ji ber vê yekê wan rakirin nexweşxaneya Şehîd Xebat. Û ew kesê ku li vê dekê hatin dermankirin anha ew kesana çûn malê ji ber ku rewşa wan ê tenduristî ne ewqas xirab bû rewşa wan baş bû ji ber vê yekê yanî çûn malê ji bo ku em agahiya û atmosfera vê dekê bêhtir nas bikin û rewşa birîndaran anha rêveberiyê nexweşxaneya Amûdê li gel min e. Dema te baş be mamoste. Belê em bêjin ew kesê ku hatin vê dekê nexweşxaneyê rewşa wan çawa bû bi çi awayî bû çend kes bûn? Dema saet yek û nîvê de teqrîben êrîşek li gundê me çêbû. Me berê xwe da wê cihê êrîşê. Bi rêv dijmin hat gotin ku êrîş li Amûdê jî çêbû. Ew sê êrîş li wir jî çêbûn. Dema ez hatim meşfê birîndarê me li vir hebûn. Heşt kes bûn. Rewşa wan sisiya ne baş bû me rakirin nexweşxanê Qamişlo Şehîd Xebat û êdî jî me rê kirin malê me li vir îlac kirin û çûn ber bi malê vi diçûn yanî. Yanî wek dewleta Tirk çi dixwazî yanî. Yanî vê sivîl in yanî însanê me yê sivîl şehîd dixe, însanê me yê zarokên me tirsîne, malbatên me tirsîne yanî çi dixwaze heta vê dawî em doza yanî heqê xwe dikin em em nikarin yanî em gotinkê bêjin yanî ev dewletê navnetewî ev rûreşiya han ev miletana vên tên kuştên şehîd dikevin tirsê de ne xewfê de ne heta kengî wê yanî bû. Belê gelek spas ji bo te rêveberê nexweşxaneya bajarê Amûdê. Spas ji we re saet xweş. Belê Ehmed xwe weke me hevdîtin bi rêveberiya nexweşxaneya bajarê Amûdê re çêkir ku heta anha sê birîndar rewşa wan ne gelekî baş e û kesê di jî em bêjin wan birîn birîn kirin û piştre ew kesana çûn malê xwe û heta anha jî em bêjin balafirê keşfê li ser herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê dewam dikin. Belê nûçegana me Bêrîvan Qasim ji bajarê Amûdê dawî zanyarî derbarê rewşa birîndaran dije ji me re ragihand gelekî spas gotin.